Hunermendê Kurd ê ji Başûrê Kurdistanê, xwediyê dengê resen û dengbêjê navdar Salih Amêdî koça dawiyê kir. Dengbêjê Kurd Salih Amêdî di destpêka salên heftêyî de dest bi karên hunerê kiriye û bû yek ji dengbêjên navdar ên stranên folklorî yê herêma Behdînanê. Salih Amêdî li bajarê Duhokê yê Başûrê Kurdistanê îro ji ber nexweşiyê di 77 saliya xwe de koça dawî kir. Çendikî çejara bilî ku te tele çesire sîpanê xilatê Nêçîrê heywanê pazîkî ve xuyê kujewî.